Festîvala Dihokê welew ezmûneka zor a kevin nîne bes ezmûneka serkeftî ye li parêzgeha Dihokê çunkî pêşwaziyeka zor a baş layê gencê Dihokê, rewşenbîrê Dihokê, sînemadost û sînemakarê Dihokê jî hate kirin. Ve me dît ku komeka baş a genca xwebexş a piştevanî li gerana vê festîvalê li parêzgeha Dihokê kirin. Her wisa Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî gelek sponser ji bo peyda bûn nav parêzgeha Dihokê xwe jî. Em hêvîdar in ku ev festîvala ya berdewam bît sereray hindê ku karîgeriya nesaxiya koronayê sebebek bû belku wekû ew astê me hizir kir yan em çaverê wî rengî em nekeyn lê dîsa karekê serkeftiyane bû sereray Ev barûdoxê koronayê ku berbelav e lê dîsa karekî serkeftiyane bû. Daxwaza serkeftinê bû hemiya dixwazîn destxweşî û sipasî jî bû hemiya û biraderê ku hewl daye festîvala serkeftî bît. Taybet hemî ew gencê ku bexş we ew kesê berzeyê ku dewrekê karîger hebûye bû serêxistina vê fîlme festîvalê li Dihokê.